PKK ji nuh ve alîkariya bihêzkirina Esed dike. Baskê wê li Sûriyê yê bi navê PYD dest bi radestkirina navçeyên xwe bo rejîmê kiriye. Kenara meyadîn ya ser bi rejîma Sûriyê ve ragihandiye. Duh çekdarên PYD navçeyên Kurdan her du texên Şêx Meqsûd û Eşrefiya û Holik û Bistan Başa û Meydan li Helebê radestî rejîma Esed kirine. û îro jî bajarê Til Rifet li bakurê Helebê ku dikeve Rojhilatê Efrînê radestî rejîmê kiriye. Ala rejîmê di wan deveran de hatiye bilindkirin. Ji aliyekî din ve milîsyatên milî yên ser bi rejîma Esed ve ala rejîma Esed li ser dergehê sînorî li Efrînê bilind kir û ala esayîşa ser bi PYD ve anî xwarê. Nivîskarê Kurd bi navê Dildar Bedirxan dibêje Esedê Kurd amaje bi Beşar Esed wê ji PKK wefadartir nebîne. Lê PKK ew giringî û qedir ji xwediyê xwe nedîtiye. Heta niha ku Esedê bav bû, heta ku ji Esedê Kurd bibîne. Nivîskar Bedirxan dibêje piştî rêkeftina Edena navbera Tirkiye û Sûriyê de Hafiz Esed dest bi hilmeta girtin û tunekirina kadroyên PKK li Sûriyê kir û bi zava wê qedexe kir. Gelek kadroyên PKK li gorî wê rêkeftinê radestî Tirkiye kirin. Lê piştî plana radestkirina Öcalan ji aliyê rejîma Esedê bav ve ji bo Tirkiye û meşandina siyaseta tunekirina PKK, tesfiyekirina kadroyên wê û nehiştina lev û tevgera wan. Îro roj piştî şoreşa Sûriyê dest pê kir, dîsan vegeriya hembêza kurê Esed, Beşar, alîkariya bihêzkirina wî dike. Piştî rêkeftina navbera PKK û Beşar Esedê û lê gorî wê rêkeftinê Herêma Kurdî radestî baskî PKK li Sûriyê PYD kir. û bi wê awayî PYD dest bi tunekirina tevgera Kurdî li Kurdistana Sûriyê kir. û bi dehan kadir û endamê tevgera Kurdî mîna şehîdê serkirde Nesreddîn Birhik teror kir. û pisadan siyasetmedar û çalekvan ravandin. Ofîsê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê şawitandin û girtin. û bi dehan serkirde û kadroyên tevgera Kurdî avêtin pişt sînorê Kurdistana Sûriyê û desthelata xwe li ser hemî bajar û bajarokê Kurdistana Sûriyê sepand. Îro roj rejîma Esed berê tefenga PYD daye hêzê Neteweyî Kurdî û şerê wan dike da ku pirsa Neteweyî Kurdî li Sûriyê tune bike. û rê li pêşiya rejîmê xweş dike ku carek din bi fermî dest bi ser Kurdistana Sûriyê de bigire û ji xwe hemî can û xwîna ciwan û keçên Kurda qurbana pîlanên PKK û rejîma Esed bibe.